Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro yekê gulana 2026 e. Ji rojan ji roja înî ye em ji were bultena danî saet heftan pêşkêş bikin. Me got îro yekê gulanê ye. Di vê roja watedar de ku sembola ked û hevgirtinê ye, em hemû kedkarên ku bi xwêdan û keda xwe jiyanê diafirînin bi rêzdarî û bi minnetdarî silav dikin. Îro roja bi milyonan kesan e ku di her warî de ji zeviyan bigire heta ji kargehan, ji atolyeyan bigire heta ji ofîsên hilberînê û her wiha bi keda destê xwe cîhanê li ser lingan dihêlin, jiyanê didin domandin. Em girîngiya dîrokî ya têkoşîna ji bo maf, edalet û şert û mercên xebatê yên çêtir bi bîr tînin û em careke din teqezî bi nirxa heqdestiya kedê didin. Di yekê Gulanê de roja ket û hevgirtinê de bi hêviya paşerojeke ku hemû karker tê de ji şert û mercên jiyanê yên ewle, dadperwer û mirovane sûdwer bigirin dixwazin û dibêjin piştî vê navberê em ê ji we re bultenê pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja me got îro yekê Gulanê ye. Vê rojê li seranserê cîhanê karker dadikevin qadan hem pîroz dikin û hem jî xwepêşandanên girseyî li dar dixin. Karker û sendîkavan daxwaza baştirkirina şert û mercên kar û naskirina mafê xwe yê rewa dikin. Li Rojavayê Kurdistanê jî karker daxwaza başkirina mûçe ango heqdestiya karê xwe dikin. Yekê Gulanê Roja Karkeran a Cîhanî wekî rojekî navneteweyî a çirûska têkoşîna karkeran tê naskirin. Ev roj ne tenê cejn an jî roja bêhnvedanê ye. Mebest jê dawîanîna kedxwariyê û misogerkirina mafê karkeran e. Yekê Gulanê ji bo piştgiriya mafê karkeran şert û mercên kar yên baş û mûçeyên adil li seranserê cîhanê tê pîrozkirin. Ji ber ku tevî roja karkeran bi fermî hatiye pejirandin, lê dîsa jî beşa karkeran herî zêde bi êş, zilim, înkarkirin û çewsandinê re rû bi rû dimîne. Karker sembola bajaran e. Ne ji karkeran be bajar nayên avakirin. Ji ber ku hemû cureyên kar ew dikin. Ew destê pîroz û xêrê ne, karker bingehê avakarên welat in. Em hemû bi hev re nikarin vê rojê pîroz bikin. Ji ber ku wekî karkerên şaredariyê ger rojekê em dernekevin paqijiyê, felaket radibe. Li gelek welatan hin karker carnan rojê 12 heta 16 saetan dixebitin. Çimkî hin sîstemên siyasî û nedemokratîk keysê li karkeran dikin û neheqiyê li wan dikin. Nexasim di sedsala niha de cîhan di navbera krîzên aborî û şerên herêmî de rû bi rû ye. Lewma jî Yekê Gulanê dibe derfetek ji bo gihandina dengê karkeran li dijî polîtîkayên ku azadiya wan sînordar dike. Heta vê rojê jî em nikarin derkevin û pîroz bikin. Em li ser kar derbas dikin. Ji ber karker jê tê xwestin bi malbata xwe bifikire û pêdiviyan peyda bike. Nexasim di rewşa jiyanî a nebaş de. Em hewl didin bajar xweş û ava bikin. Ev jî bi alîkariya her kesî wê pêk were. Lê karker pirsgirêka kêmbûna heqdestê dikêşînin. Heqdest gelekî kêm e di vê demê de ku her tişt buha bûne. Cara pêşîn yekê Gulanê Roja Karkeran sala 1890 hate ragihandin û li gelek welatan hat pîrozkirin. Karkeran jî di bin dirûşmeya heşt saet kar, heşt saet bêhnvedan, heşt saet perwerde û jiyana taybet daketin qadan. Lê heya roja îro jî li Rojhilata Navîn û cîhanê mafê karkeran tê xwarin û edalet pêk nehatiye. Belê bînerên hêja li Rojavayê Kurdistanê ji bo hevgirtina bi malbatên dîlgirtî û windahiyan re îsal pîrozbahiyên Yekê Gulanê hatibûn betalkirin. Bi vê yekê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem û Yekitiya Kedkaran a Kobanê daxuyaniyek dan û gotin. Karker stûna pêşkeftin û avakirinê pêk tînin. Tevdem û Yekîtiya Karkeran bi daxuyaniyên diyar kirin ku çekê karkeran li her derê hevgirtine. Ev ê parastina karkeran û malbatên wan misoger bike û prensîbên edaleta civakî xurt bike. Ji ber ku yekîtî hêz e û parçebûn qelsî û têkçûn e. Her wiha bang li gelê Sûriyeyê kirin ku vê bûyerê bikin wesîleya yekîtî û hevgirtinê, gotinên nefretê û dijminatiyê red bikin û van komployan têk bibin. Bajarê Berxwedanê Kobanê re ku bi biryardarî û fedekariyên xwe civaka çêtir û pêşketî ava dike, pêşkeş dike, ew stûna pêşketinê, pêşkeftin û pêşketinê û avakirina pêk tîne û di hemû şert û mercên de qet dudilî nabin ku erka xwe bi dilsozî û fedekarî pêk bînin. Hewldanên rojane yan berdewam Çîna karker çavkaniya serbilind û rûmet ne. Bi bawerî û hewldanê xwe û bi şev û bi roj bê westan dixebitin ew bi biryariyake û bê şek û guman bi zehmetî rû bi rû dimînin. Bawer dikin ku rûmet bi xebat dest pê dike. Ew hewl û fedakariyên xwe ji bo avakirina civakê û parastina rûmeta xwe didin. Em hemû qurbaniyên ku li dîrokê de. Belê bînerên hêja îro ji ber ku yekê Gulanê ye me jî beşeke zêde ya bultena xwe ji bo vê rojê veqetandiye. Li Rojavayê Kurdistanê me dest pê kir. Her wiha Kurdên li paytexta Sûriyeyê Şamê jî yekê Gulanê bi pîrozbahiyeke girseyî pîroz kirin. Di pîrozbahiyê de bal kişandin li ser rola girîng a karkeran di avakirina civakan de û girîngiya parastina mafê wan. هذا اليوم على الجميع الايدي العامله كل عام وهم الف الف خير وهن اللي بينظموا لنا الحياه وبينظموا لنا البيئه لولاهم ما بتنظف البيئه عندنا وبنتشكرهم على Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi boneya yekê Gulanê bi deh hezaran li qadan bûn ji Amedê bigire heta Wan, Dêrsim, Riha û bajarên Tirkiye Stenbol di serî de çalakî hatin lidarxistin. Li Bakurê Kurdistanê peyama em amade ne ji bo aştiyê kedê bidin hate dayin li nava Tirkiyê jî êrişa polîsan a li ser karkeran hebû. Biz taşın toprağın elleri yağmurlara susamış sabah. Bang dikin, werin tekoşîna kedê, tekoşîna xwezayê, tekoşîna azadiya jinê, tekoşîna aşîtiyê bigihên hev, bi hev re ser bikevin, bîjî yek gulan, bîjî tekoşîna aşîtî û azadiyê. Belê, niha jî bila peyama platforma ziman. Bibe ji karkerê aşitiyê Rêber Apo re yekê Gulanê hezar carî pîroz be. Belê bînerên hêja Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK'ê, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê û Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî her bi boneya wesîleya yekê Gulanê peyamên cuda weşandin, aliyan banga parastina mafê hemû karkeran kirin. Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK'ê, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê bi wesîleya Yekê Gulanî peyamên cuda dan. Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK'ê Yekê Gulanî Cejna Karkerên Cîhanê pîroz kir û got, Karker û kedkaran bi xwêdana eniya xwe Yekê Gulanê kirin cejna yekîtî, têkoşîn û piştgiriyê. Em îsal cejna Yekê Gulanê di rewşek cuda de pêşwazî dikin. Lewma divê em hemû hewl bidin ku ev diyalog bigihêje qonaxa çareseriyê. Kenekê diyar kir ku li çar aliyên Kurdistanê dek û dolab û planên dijî gelê Kurd berdewam in û got, Divê hemî partî, rêxistin û hêzên Kurdistanî vê rastiyê bibînin û gorî vê rewşê tevbigerin. Lazim e hemî hêzên Kurdistanî yekîtiya xwe xurt bikin û bi hev re bi yekdengî li dijî van planan derkevin. Kenekê bang li hemû Kurd û Kurdistaniyan kir ku li her derê bi coşa Newrozê tevlî pîrozbahiya Yekê Gulanê bibin. Her wekî got, Di van çalakiyan de li hemberî êriş û dagirkeriyê derkevin û dengê nerazîbûnê bilind bikin. PYD jî di daxuyaniya xwe de Yekê Gulanê pîroz kir. PYD neheqiya ku li karkeran tê kirin binpêkirina mafê jinan şermezar kir û got, Divê xebat were kirin da ku giringî û wateya vê rojê were naskirin û mafê karkeran were parastin. Divê mekanîzmeya edaleta civakî û veguhestin di nava destûrek netewî de were bicihkirin. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî bi daxuyaniyekê Yekê Gulanê pîroz kir. MSD'ê got, Karker bingeha ji nû ve avakirina Sûriyê û bidestxistina edaleta civakî ne. Karker temsîla îradeya mirovan û îfadeyek dilsoz a aîdiyetê û berpirsiyariyek kolektîf e. Bêyî karkerek birûmet û bêyî edaleta civakî ya rastîn ku mafê her welatiyekî ji bo xebatê, moçeyek dadperwer û parastina qanûnî ya tevahî garantî dikeve jînek çênabe. Koordînasyona KJK'ê jî bi daxuyaniyekê Yekê Gulanê roja piştevanî û kedê pîroz kir. KJK'ê diyar kir ku têkoşîna ji bo pêşerojeke demokratîk xwedîderketina li kedê ye û bang li hemû kedkaran kir ku xwedî li keda xwe derkevin. Koordînasyona KJK'ê bi boneya Yekê Gulanê roja piştevanî û kedê daxuyaniyek da û ev roj pîroz kir. KJK'ê diyar kir ku bi têkoşîna li dijî şerê desthilatdariyê dê xwedî li kedê bê derketin û wiha domand. Kedkar ne tenê di roja Yekê Gulanê de hemû jiyana xwe bi têkoşîna li dijî dizên kedê derbas dikin. Li dijî vê pergala ku keda civakê bêqîmet dike, dibêjin ked bêqîmet e, pîroz e, ked jiyanê ava dike. Em her roj dibînin ku rêveberên dewletan xwe wekî patron dibînin. Di şerên xwe yên berjewendî de li ser navê gelan biryarê didin û jin, zarok û kedkaran dikişînin nava şer. Em wekî kedkar dikarin bi têkoşîna xwe ya li dijî van şerên desthilatdariyê xwedî li keda xwe derkevin. KJK'ê di berdewamiya daxuyaniya xwe de azadiya kedê bi azadiya jinê ve girê da û ev tişt anî ziman. Gelên Kurdistanê bi sedê salan bi desteserkirina welat û nirxê keda xwe ji keda xwe hatine dûrxistin. Ji bo vê em dizanin ku têkoşîneke mezin a welatparêziyê pêwîst e. Heta jiyana azad û demokratîk neyê avakirin ked jî azad nabe. Lewra keda li welatê azad keda civakê ye, keda afirîner e ku kole nake azad dike. Keda ku ji bo pêşxistina jiyana azad û azadîkirina civakê tê dayîn pîroz e. Ji ber vê yekê keda dayikê û keda jinê keda herî zêde tê talankirin lê di heman demê de keda herî pîroz e. Bi felsefeya Jin Jiyan Azadî heta ku em pergala baviksalarî hilweşînin em ê nikarin qala azadiya kedê bikin. Lewra riya sosyalîzmê tenê bi azadiya jinê pêkan e. Civaka azad û demokratîk a li Rojava hatiye avakirin, encama keda jina ye ku xwediyên rastîn ê aboriyê ne. Ev encam ji bo hemû jinên kedkar bûye ronahiya hêviyê. Koordînasyona KJK'ê diyar kir ku têkoşîna ji bo pêşerojeke demokratîk, xwedîderketina li kedê ye û wiha bi dawî kir. Divê neyê jibîrkirin ku çavkaniya hemû pirsgirêkên kedkaran nebûna demokrasiyê ye. Tu pirsgirêk nîne ku pergala demokratîk nikaribe çareser bike. Rêber Apo dibêje, civaka ku demokrasiyê dizane bêkariyê hilnayne. Li ku derê bêkarî hebe li wir ewqasî antîdemokrasî heye. Ji ber vê yekê têkoşîna herî mezin a kedê di esasê xwe de têkoşîna demokrasiyê ye. Xwedîderketina li kedê bi komînên ku jiyana azad a gelan li dijî pergala kaptelîst temsîl dike pêkan e. Ji ber vê yekê em bang li jin, ciwan, dayik, gundî û hemû kedkaran dikin ku xwedî li vê banga dîrokî derkevin. Belê bînerên hêja her li ser asta cîhanê jî ev roj bi şahî û peyaman hate pîrozkirin ji Koreya Başûr bigire heta Bangladeş, Tunus, welatên Ewropayê hema bije bi awayekî giştî karker li qadan bûn. Di çalakiyan de ên ku hatin lidarxistin de ji rengîniya karkerên Kurd û sembolên Kurdî careke din diyar bûn, li jor bûn. Bi gotineke din rengîniya Kurdan di wan çalakiyan de jî ji yên din gelek cudatir bû. Organisierte Zionisten halten große Stücke auf die Freundschaft und Solidarität, so die DGB-Vorsitzende Fahimi, mit der Histadrut, der bedeutendsten israelischen. Reguläre 13 Stunden Arbeitstag möglich. Gleichzeitig wird das Recht auf Freizeit. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên têkildarî yekê Gulanê hema bêje bawekê giştî bi vî awî bûn lê nûçeyên me yên têkildarî ket û karkeriyê hîna jî dewam in. Îro li bajarê Amûdê êlên Kurd û Ereban bi dehan nûnerên ji eşîr û êlên Kurd û Ereban yên herêma Cizîrê li hev civiyan. Şêx Eşîr û nûnerên êlan hevgirtina xwe ya dîrokî ya li herêmê anîn ziman û li hemberî fitneyê jî israra xwe nîşan dan. Bi vexwendina eşîra Deqoriyan a li herêma Cizîrê, Rûspî û şêx eşîrên Kurd û Ereb li gundê Sarincê ya li ser riya Amûdê Hesekê, Dirbêsiyê Hesekê li hev civiyan. Ev kombûn piştî civîna li gundê Til Ello pêk tê û armanca wê xurtkirina hevgirtina di navbera Kurd û Ereban de ye. Rûspiyên eşîran axivîn û diyar kirin ku ev roj ji bo wan cihê kêfxweşiyê ye. Ew ji demên berê de li ser geşkirina biratiyê mezin bûne. Her wekî ew fitneya di navbera Kurd û Ereban de qebûl nakin. Çimkî wekî gelê herêmê xwedî dîrokên hêja ne û ew ê vê yekê bidomînin. وكافة مكونات الجزيرة السورية. السلام عليكم. Rûspîyan dan zanîn ku ew bawer dikin welat bi hevgirtina hemû aliyan ava dibe. Dîroka wan şahidê vê yekê ye. Wan bi hev re li hember gelek zehmetiyan li ber xwe daye. Destnîşan kirin ku hebûna eşîran li vê derê hevgirtina wan dide nîşandan. Ji ber ew ne wekî aliyên ji hev cuda dicivin. Ew bi yek rih û xwestekê têne cem hev. Hat gotin divê êl hevgirtina xwe xurt bikin ji ber yên dixwazin fitneyê derxin hene, lê ew dê rê li ber vê fitneyê jî bigirin. Bi gotina wan hevdemî astengiyên li pêşerewşa siyasî û civakî, dê yekrêziya pêkhateyan zorê li zehmetiyan bibe û rê li ber fitneyê bigire. Hevgirtina êlên Kurd û Ereban bi nirxandina derbarê piştgiriya peymana 29 Çiley ya di navbera Qesedê Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê û pêwîstiyên pêvajoyê bi dayî bû. Endamê Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Aldar Xelîl di hevpeyvîneke taybet ya ji bo televîzyona me Ronahî TV de behsa pêvajoya hem li Bakurê Kurdistanê û hem jî mijara entegrasyona li Sûriyeyê kir. Aldar Xelîl da zanîn ku eger pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi pêş ve bikeve, wê bandora wê li helwesta Tirkiyê ya li hemberî siyaseta gelê Kurd jî bike. Bi gotina wî, dibe ku zexta dewleta Tirkiya li beramberî yekîtiya Kurdan kêm bibe û wê demê Kurd bikaribin bi awayekî hîn xurttir xwe komî ser hev bikin. Her wiha Aldar Xelîl dibêje ku eger Şam hevdîtina şandeya Kurdî qebûl bike û Tirkiye red bike jî wê ev hevdîtin zehmet be pêk were. Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk. Heger ev pêvajo pêş keve, wê bi rengekî xwezayî bandorê li helwestê Tirka bike li beramberî siyaseta Kurd. Êdî heger ew pêvajo pêş ket, dibe ku ew zexta ku berê Tirka li ser partiyê Kurd dikir nedişt ku bên vê yekîtiyê, dibe ku ew zext bê kêmkirin. Ya ji herî kêm wek berê bi tundî neyê bi ser de, wê çaxê Kurd karin wê tekoşîna xwe meztir bikin. Şamê peymanek me re imze kir ne. Piştî wê rojek bû du roj bûn wezîrên Tirka tev hikûmeta wan tev hatin Şamê. Çima em wilo yanî dibînin di siyasetê de wisa yî, ji bo çi wilo ecele tev hatin, hatin ki Şamê re bêjin neke tu çi dike, ev çi tîfaqê te kiriye. Ji bo wê piştî wê Ew peyman neket meriyetê. Me dixwest em pêk bînin, wan nedikir. Her carê hicetek derdixistin. Ana heger Tirk helwesta wan wisa tund be û ew pêvajo pêş nekeve, wê her tim rojane wê bi Şamê re biaxivin, wê ji bine bi vana re netifiqin. Heta ev şandeya me Kurdî neçû Şamê, Ez di wê qenaetê de me gi Tirka gotiye ez qebûl nakim hûn ew bikin. Lê heger pêvajo bimeşe wê çi bibe? Gi pêvajo meşiya wê çaxê zexta Tirka li ser Şamê dibe ku kêm bibe. Di vî alî de em karin fêdê ji wê bikin. Yanî qesda min çi ye? Faktora Tirk, bandora wê li ser van pêşketinên ku çêdibin em ji bîr nekin. Ne ku heme tişt ew e. Mane îradak me jî heye, em ji tekoşîna xwe dikin, em dixebitin ku em tiştê xwe pêk bînin. Lê dewletek wek dewleta Tirk wextê ku îşa xera jî bike, divê tu vê jî bibîni, tu zanibi ku ew jî yek ji zehmetiyên ku tên pêşiya mirov di nava vê pêvajoyê de. Ana jî me Şamê xwe, em em Şamê bixwazin em ê bêjin ka bela ev şandeya Kurdî bê. Wextê ku gi Şam got erê, Em ê em ê jê fêm bikin ku gi helwestê Tirka çi ye û gi Şam gi dîsa wek berê red kir ew jî tê diyarkirin. Fe ji ber vê ez dibêm Rojava bi tenê em nikarin bigirin dest. Rojava ji bo ku di pê di xebatê xwe de di gavên ku davêjin karibe bi ser keve bila zanibe tişt misoger nabin heta ku em pirsgirêka xwe bi Tirka re jî çareser nekin yanî heta gi li bakur jî gavek nayê avêtin. Fe Wisa bi hevdu. Herêma Kurdistanê careke din bo qada êrişên balefirên bêmirov şevê din kampa penaberan a li Koyê bi çend droneyan hate armanckirin hema her piştî vê êrişê hêzên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê bertek nîşan dan û gotin heta niha bêtirî 700 caran êrişê Herêma Kurdistanê hatiye kirin û 150 êriş tenê li ser kampên penaberên Rojhilatê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê hatiye kirin, her wiha bang li Neteweyên Yekbûyî jî kir ku bertekê nîşana van êrişan bide. Ev dîmenê êrîşa herî dawî ya li ser kampeke niştecihên Rojhilatî Kurdistanê yên li Başûr in. Şevê din, bi pênc dronan êrîşî Kampa Azadî ya li bajarokê Koye hate kirin. Li gor agahiyên hatine bi dest xistin, êrîşî du cihan hatiye kirin. Yek. li nava kampa ku malbat û endamên Partiyê Rojhilatî Kurdistanê lê dimînin û ya din jî li derveyî kampê li nêzî gundê Topzawa bû. Heta niha derheqê ziyanên canî û madî de tu agahiyên fermî nehatine belavkirin. Weke hêzên ku di rojane di nav têkoşîn de ne, berpirsyartî li ser şanê me ye ku Di heman demê de Hevpeymaniya Hêzên Siyasî yên Rojhilatî Kurdistanê di daxuyaniyekê de rejîma Îranê ji ber van êrîşan tawanbar kir. Rejîma Komara Îslamî ji destpêka vê qonaxa şer heta niha bêhtirî 700 caran serweriya axa Iraqê binpê kiriye û Herêma Kurdistanê kiriye armanc. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku armanca van êrîşan ji bo veşartina rejîmê ya ji têkçûna wê ya siyasî, leşkerî û stratîjî re ye. Her wiha hate gotin, di vê qonaxê de bi sedan carî êrîşî herêmê hatiye kirin û gelek kampên penaberan bûne armanc. Di nava vê de bêtirî 150 êrîşên rasterast birine ser kampên penaberên siyasî yên Rojhilatî Kurdistanê. Di encama van sûcan de heta niha 21 kes şehîd ku deh ji wan têkoşer û penaberên endamê Hevpeymaniya Hêzên Siyasî yên Rojhilatî Kurdistanê ne. Hêzên siyasî van êrîşan wekî binpêkirina peymanên navdewletî û sûcên şer jî bi nav dikin. Di dawiyê de bang li Neteweyên Yekbûyî û civaka navneteweyî hate kirin ku li beramber van êrîşan helwesteke cidî bigirin. Hêzên Hevpeymaniyê ji gelê Kurd yê li diasporayê jî xwest ku li ber konsolosxane û navendên biryardariyê kom bibin û helwesta xwe ya neteweyî nîşan bidin. Bînerên hêja Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku endamê Desteya Zanyarên Şiî Ferhan El Mansûr hatiye kuştin. Çavdêriyê eşkere kir ku melayê mizgefta Seyd Zeyneb Ferhan El Mansûr îro di encama êrişeke nenas de li herêma Seyd Zeyneb a Şamê hate kuştin. Li gor heman jêderê di dema ji mizgefta Seyd Zeyneb derdikeve bombeyeke destan avêtine hundirê erebeya Ferhan El Mansûr û di encamê de hate kuştin. Çapemeniya Şamê jî ev agahî piştrast kir lê hûrgiliyên wê belav nekir. Çavdêriyê got ku piştî bûyerê tevliheviyeke mezin li herêmê çêbû lê heta niha daxuyaniyeke fermî derbarê bûyerê an jî rewşa Ferhan El Mensûr de nehatiye dayîn. Em ji Şamê berê xwe bidin Babê li û ji Babê jî dewam bikin. Xelkê Babê careke din nerazîbûn li hemberî baregehên dewleta Tirkiyê nîşan dan. Îro careke din xwepêşandan li dar xistin û tê de hikûmeta demkî û ragihandina wê ya fermî weke berpirsên bêdengiyê jî bi nav kirin. Hejmareke ji xelkê Babê li Çiyayê Eqil li hemberî baregeha dewleta Tirkiyeyê kom bûn û tê de hebûna leşkerî ya dewleta Tirkiyeyê red kirin û daxwaza vegerandina erdên xwe kirin. Ev demeke welatî van nerazîbûnan nîşan didin ji ber ku ji 2017 an ve dewleta Tirkiyeyê rûbereke berfireh a erdên welatiyan kiriye baregeheke leşkerî. Lewra welatî dixwazin ew hebûna leşkerî bi dawî bibe û erdê wan li wan were vegerandin. Xelkê wê deverê dibêjin ku mesele ne tenê hilweşandin û kolandin e, lê belê stranên axê, starên axê hatine avakirin û erdnîgariya wê herêmê bi tevahî hatiye guhertin. Di xwepêşandanên dawiyê de xwepêşandêran anîn ziman ku hikûmeta demkî û ragihandina fermî bi bêdengiya tawanbar dikin û piştrast dikin ku nebûna şopandina ragihandinê ji van daxwazan re ziyaneke mezin li wan dike. أعمال 2017 الجيش التركي على الجبل وهدم بيوت الجبل وبحجة Belê ama li rojavayê bajarê Babê Heleb heye, li başûrê Helebê jî goreke komî ya ku 57 cenaze tê de hebûn hate dîtin. Çavdêriya Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku ev gor li gundê Mezrat El Rahîb yê li başûrê Helebê hatiye dîtin. Du gora komî de cenazeyê 57 mirovan ku 55 mêr, jinek û zarokek hebûn. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan diyar kir ku ji destpêka 2026 an ve 13 gorên komî hatine dîtin û 138 cenaze di van goran de bûn. Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê tevî kêliyên wê yên bi welatên Rojavayê re lê petrola Rûsyayê bi kar tîne. Reutersê bi manşetekê raporeke taybet belav kir û got dibe ev gav bihêle ku sektora enerjiyê ya Sûriyeyê bikeve ber cezayên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Ajansa Reutersê li ser zimanê hin berpirsan diyar kir ku ev bazirganiya petrolê di navbera Şam û Moskowayê de hêza Rûsyayê di Sûriyeyê de zêdetir dike, nexasim ku niha du baregehên wê yên deryayî û esmanî lê hene. Di heman demê de pisporekî aborî yê Sûriyeyê Kerem Şaar dibêje ku eger Amerîka û Rûsya di warê Ukraynayê de li hev nekir, dê Amerîka fişarê li Şamê bike ku nema petrola Rûsyayê bikire. Bi gotina wî, niha Şam li berdêleke Rûsyeyê jî digere. Berpirsekî di şirketa petrolê ya Sûriyeyê de eşkere dike ku Şam gelek caran xwestiye çavkaniyên bidestxistina petrolê zêde bike lê bi ser neketiye. Ajansa Reutersê got, Wezareta Ragihandinê ya Sûriyeyê derheqê vê mijarê de jî bersiva wan nedaye. Serokomarê Fransayê Emmanuel Macron wê ji bo Ermenistanê hevdîtina xwe ya fermî pêk bîne di rojeva hevdîtinê de mijarên weke nêzîkatiya li gel Yekîtiya Ewropayê, hevkariya parastinê û pêşe herwiha pêvajoya aştiya li gel Azerbaycanê heye. Emmanuel Macron dixwaze ku li gel serdaneke fermî ya roja Duşemê û Sêşemê têkiliyên di navbera her du welatan de kûr bike. Li gorî Serokomariya Fransayê serdan wê di çarçoveya mijarên xurtkirina têkiliyên aliyan, nêzîkbûna Ermenistanê ya ji Yekîtiya Ewropayê re û piştgirîdayîna pêvajoya aştiyê ya li gel Azerbaycanê be. Tê payîn ku Macron û Paşînyan lihevkirineke hevkariya stratejîk a têkildarî parastinê jî îmza bikin. Di vê çarçoveyê de tê diyarkirin ku Fransayê pergalên radarê dane Ermenistanê û her wiha di sala 2024 an de jî ji siparîşa 36 obîsên cureya Kasir hatiye dayîn. Lihevkirina aştiyê ya piştî şerê li Çiyayê Qerebaxê yê di navbera Ermenistan û Azerbaycanê de hate îmzakirin, weke ku li Qafqasyayê deriyê serdemeke nû vekiriye tê nirxandin. Rêveberiya Paşînyan ji aliyekê ve hewl dide ku têkiliyên xwe yên li gel welatên Rojavayê xurt bike û ji aliyekê din ve jî têkiliyên xwe yên li gel Rûsyayê biparêze. Balkêş e di nava demên dawiyê de Fransa li gel Yûnanistan peymanên ewlekariyê îmza kir û amadekariyên îmzakirina hinek peymanên li gel Qibrisê jî dike. Ev tevgera Parîsê ji aliyê Enqerê ve ji nêz ve tê şopandin. Bînerên hêja gundekî Şamê di ber avê re çûye, ne kes rêya wê pêk pê dixe û ne jî alîkariya wan tê kirin. Di dîmenan de kolan bûne weke çeman û asta avê pir bilind bûye. Ev gundê Senaa yê girêdayî herêma Edra ya gundewarên Şamê ye. Xelkê wê deverê di bin avê de mane û daxwaz dikin ku ev paşguhkirina aliyên fermî bi dawî bibe. Li gorî çavdêriya Sûriya Mafê Mirovan derdora 5000 mirov li wî gundî dijîn û rewşa wan pir xerab e. Hate zanîn ku torên kanalîzasyonê yên li gund tune ne û binesaziyên wê jî têk çûye. Lewra gazinên wan zêde bûne û heta niha jî hikûmeta demkî ya Sûriyeyê xwedî lê derneketiye. Berî bînerên hêja beriya salekê li Eşrefiya Sihanam ya Cermanê yên gundewarên Şamê li dijî Durziyan komkujiyek pêk hat. Lewra doh bi şev Durziyên li her du herêman bi çalakiyan komkujî şermezar kirin û qurbanî bibîranîn. Xelkê her du deveran destnîşan kirin ku pêwist e bûyerên bi vî rengî nema dubare bibin û berpirsyarên wê jî werin cezakirin. Di heman çarçoveyê de Durziyên li Şehba û Siwêdayê jî beşdarî bîranîna qurbaniyan bûn. Dawiya Nîsana 2025 an seba gotinên kîn û nefretê pêngaveke mezhebperest li dijî Durziyan li Şamê û Siwêdayê dest pê kir û piştre veguherî şereke çekdarî. Bînerên hêja Patrîkê Suryan li Sûriya û cîhanê Mar Ignatos Efram yê duyemîn ev demeke li Rojavayê Kurdistanê ye li Hesekê bû serdana Qamişlo kir û ji Qamişlo jî berê xwe da Dêrikê û li Dêrikê jî bi girseyê û keyfxweşî hate pêşwazîkirin. Belê bînerên hêja me ji herêmê dest pê kir û em bi herêmê bi dawî bikin nûça me dawiyê jî têkildarê Hesekê ye Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Hesekê çûn û hatina motorsiklêtan qedexe kir. Fermandariyê diyar kir ku wan li ser bingeha berpirsyariya neteweyî û exlaqî ev biryar wergirtiye. Asayîşê ragihand ku wan di demên dawiyê de bikaranîna motorsiklêtan de gelek binpêkirin dîtine. Li gorî daxuyaniyê, motorsiklêt ji bo gulereşandina bê serûber, birîndarkirina sivîlan, her wiha çalakiyên neyasayî têne bikaranîn ku gefê li aramî û ewlehiya civakê dixwin. Fermandariyê ji bo parastina jiyana welatiyan ev biryar ragihandin. Li nava bajarê Hesekê çûn û hatina her cure motorsiklêtên sivîl û leşkerî bi temamî hatiye qedexekirin. Ev biryar ji niha ve ketiye meriyetê û li gorî rewşa ewlekariyê heta daxuyaniyeke din wê dewam bike. Li dijî kesên ku vê biryarê binpê dikin wê bêyî îstisna tedbîrên qanûnî yên tund werin standin. Em dê dest deynîn li ser motorsiklêtên ku binpêkirinan pêk anîne û xwediyên wan jî wê werin cezakirin. Fermandariya Giştî destnîşan kir ku ev tedbîrên awarte ji bo parastina bajar û rêlibergirtina têkdana hatine standin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.